Cudî dema te xweş be. Festîval ji aliyê kê ve hatiye lidarxistin, kî têd hazir bûye, çi têd pêşkêşkirin, kerem bik weşan bateyî. Belê a rast dema te jî xweş be. Ji xwe her dema ku bihar tê Zanîngeha Rojava ji bo xwendekarên xwe bi taybet Hevseroketiya Karûbarê Xwendekaran ji bo xwendekaran ji bo ku êdî xwendekar jî di buharê de karibin tiştên ku li gel wan hene derbixin, berhemên xwe derbixin, ji bo wan her sal di vê mehê de festîvalekê li dar dixe. Festîvala wan ji xwe sala sêyemîn e ku ev sê sal in ev festîval tê li dar xistin, salê carekê ye. Ji xwe sala yekemîn sê roj bûn lê îsal du roj tenê ne, îro 23 û 24 wê ev festîval were li dar xistin. Ji xwe em bibêjin di roja yekê de ji xwe Wê helbest, pêşbirka helbesta hebe. Her wiha wê stran hebin. Hunermend ji Kobanê hatine. Mêvan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Reqa û Kobanê hatine. Di heman demê de wê pêşbirka pirsan hebe ye. Niha weke hûn jî li pey me dibînin pêşbirka xwarinê jî heye. Li vê derê xwarin jî tên çêkirin. Ji xwe di roja duyemîn de jî wê pêşbirka wênesazî, pêşbirka werzîşê hebe û komên ku ji Kobanê hatine wê hebin. Ji xwe niha hûn jî dîbinin li vê derê pel têne çêkirin. Li vê derê şeş tewle hatine danîn. Li vê derê her yek xwarinekê çêdike. Na hevalê me Besam bi me re were. Li gorî ku mamosteyê gotine derdora 70 xwendekaran ji bo vê festîvalê navê xwe tomar kirin. Niha ji wan hin kes hatine pejirandin xwarinê çêdikin. Merheba ji te re. Serçavam, ehla û sehlan, baş in. Navê te bi xêr? Navê min Mizgîn El Hesen. Îro îro çi xwarinê di pêşbirkê de çêdikin? Em mehaşiya çêdikin û mendî. Yekê tu beşdar dibî? Ev yekemîn sal ev sê salê min di zanîngehê de bûn bes ev cara yekemîn ku min ez tevlî pêşbirgê bûm. Pêşbirkê min çawa dibînî? Welle em gaveke herî baş em dibînin ji ber ku gelek xwendekar kêfxweş dibin vê mewahibê xwe derdixin û gelekî kêfxweş dibin. Spas ji bo te. Welle Aras ji xwe yanî xwendekar bi riya vê pêşbirkê yê di aliyê werzîşê de, yê di aliyê wênesaziyê de, yê di aliyê xwarinê de, yên di aliyê helbestan de di gelek aliya de berhemendiya xwe derdixin. Niha li vê derê xwarin têye amadekirin. Her grûpek mirov dikare bibêje çar pênc xwendekar in bi hevdû re xwarinê amade dikin. Hevalê me Besam were hinekî din em dîmenên xwarinê ku çêdikin ji we re nîşan bidin. Merheba ji we re. Serçava. Çi çê dikin? Fahîta. Xwendekara sala çendan ya kîjan beşê? Ez beşê ragihandinê sala dua. Ev cara yekê tu beşdarî festîvalê? A. Bêjin ev festîvalek çawa ye? Wela xweş in yanî fealiyatê xweş in û em pê kêfxweş dibin. Em ji te jî bipirsin çawa ye? Baş in sax be. Çi dibêjî ji bo festîvalê? Festîvalek gelkî xweş e. Di salê carekê çê dibe ji bo ku xwendekar kêfxweş bibin û em spasiya camia xwe dikin ku ev festîval salê carekê li dar dixin û spas. Spas ji bo te jî. Belê Aras bi vî awayî niha xwendekar xwarinê amade dikine. Niha piştî xwarina wan bi dawî bibe were kelandin wê komîteya nirxandinê were û li vê derê xwarina wan binêre û di wê derê de jî kî bi serê bikeve asta yekemîn ango duyemîn bîne. Li vê derê aliyekî din jî hevalê me Besam dîmena wî ne ser niha li vê derê pêşbirka helbestan têye lidarxistine hûn dibînin van kesên derketnî ser vir ji xwe helbest gotin niha pirs têne pirskirin ji xwendekaran du grûp hene û pirs ji wana têne kirin kîjan grûp ser dikevin bêhtir pirsên wan jî pirsên zanistî ne pirsên dîrokî ne pirsên girêdayî beşên van xwendekaran in bi vî awayî ev festîval dewam dike li aliyekî din jî beşê wênesaziyê jî li vê derê wêne hatine danîn me got jî gelek mêvan Ji deverên dûr jî hatine. Ala Aras vê derê tiştekî balkêş heye bi rastî li vê derê xwarineke Efrînî tê çêkirine ku xwendekar bi xwe ji bajarê Efrînê ne li vê derê xwarinê çêdikine. Dema te xweş be. Ehla û sehlan. Çi çêdikiye? Boraniyê. Ji Efrînê. Xwarinê çêdikiye. Erê xwarinê me mufadal. Tu çawa elimî vê xwarinê? Ji dayika xwe. Erê. Ji bo vê festîvalê. Dibe? Ji bo vê mehrecanê tu çi dibêjî? Mehrecanek xweş yanî meriv fêr dibe û xwe re kêfxweş dibe ji bo me baş yanî. Tu çi xistiye nav? Nûk û dan û becan benedor û kûse û mast û av. Heya çi qasî gerek were kelandin? Heya bi kel bikefê em ê pişt re berdin îza niha a berdim ê wê biqetê yani temê wê xweş nabê. Bes kelî berdin nîv saetek bikelê û xilas. Belê Aras ev in xwendekarên ku ji ber destê malbatê xwe ji ber destên dayikê xwe fêrî xwarinê bûne îro li Zanîngeha Rojava li kêleka xwendina xwe li kêleka keda ku didin îro dixwazin vê roja xwe berhemên xwe derbixin keda xwe derbixin û bi vî awayî tevlî vê festîvalê bûne ji xwe sibê jî wê festîval dewam bike di saet yanzdehan de hate destpêkirin. Sibê jî wê encamên wê bê ragihandin û kesên ku bi ser ketinî wê were ragihandin. Li vê derê jî mîvan hazir bûne. Mirov dikare haweya li vê derê xwendekarên ku beşdar bûnî bi vî awayî ji we û temaşevanan re rakîne. Cudî em bi hêvî ne ku gelek xwendekar di derbarê çêkirina xwarinê de bi ser bikevin. Gelekî spas gote ev mijar bi rastî jî mijareke pir balkêş e li zanîngehê hatî lidarxistin. Gelekî spas gote ev agahî me re parve kirin. Nûçekana me Cûdî Elî ti bawayekî zindî ji Zanîngeha Rojavaya bajarê Qamişlo li gel me hazir bû gelekî spas.